Ev şeş meh in di ser peymana 29 Çileyê ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî a Sûriyê de derbas dibin. Lê hîna jî bi hezaran malbatên Kurd ên ji Girê Spî koçber in, nikarin vegerin cî û warê xwe yan jî gund û malên xwe. Di heman demê de komên çekdar û malbatên wan dîsa dest bi çandina erdên Kurdan kiriye. Yanî piştî ku mûsima zivistanê rakirin niha dest bi mûsima havînî kirine. Ev jî nîşaneya wê yekê ye ku nêta wan a derketinê ji malên welatiyan bi taybet ji malên Kurdan tune ye. Şeş meh li ser peymana 29 Çilê re derbas dibe. Vegera koçberan ji bo cih û warê xwe yek ji xalên sereke yên peymanî bû. Tevî gelek civînên ku bi parêzgerê Reqayê Ebdulrehman Selam û nûnerên Kurdan re hate lidarxistin û gelek soz hatin dayîn, hîn jî di doza vegera koçberên Kurd ên Girê Spî de tu gaveke ser erdê xuya nake. Nêzî 3000 malbatên koçber hîna li benda vegerê ne û li gorî çavkaniyan ev hêjmar her ku diçe zêde dibe. Li nêzî sih gundên Kurdan komên çekdar û malbatên wan car din dest bi çandina erdên Kurdan kirine. Li şûna ku piştî mûsima havînê ji van gundan derkevin, niha ji bo mûsima payîzê genim, pembo û keskahiyê diçînin. Li gorî agahiyan, kesên ku dixwazin vegerin ser gundên xwe jî bi gefan re rû bi rû dimînin. Piştevaniya hêzên Tirkiyeyê yên li herêmê ji bo wan jî bi eşkereyî tînin ziman. Li gelek gundên Kurdan bîrên avê, jeneretor, depoyên mazotê, xurtum û amûrên çandiniyê hatine dizîn an jî firotin. Piraniya kesên ku niha li van gundan bi cih bûne malbatên komên çekdar in. Piraniya wan ji Humus, Hema, Heleb û Dêrazorê ne. Li gel gundên Kurdan mal û milkên Kurdan jî li Girê Spî, Hemam Tirkmen û hin gundên Ereban jî hatine desteserkirin û talankirin. Koçberên Kurd ên ku ji sala 2019 an ve ji gundên xwe derketine, piştî koçberiya li Eyn Îsa, gundewarên wê û Reqayê niha jî li Kobanê dimînin. Her çend piştî peymana 29 Çile hêvî hebû ku Komîteya Entegrasyonê dosyeya wan bi dawî bike, lê heta niha tu pêşketinek nehatiye tomarkirin. Koçber dibêjin, armanca wan tenê ew e ku vegerin ser gund, zevî û malên xwe û jiyana xwe li welatê xwe ji nû ve ava bikin.